Hêvî û xewn. Li ber destê sibê di berbanga şiyariya xewa hezar salan de min xewnek dît, xewnek zelal. Dayikek zelîl bi rengê spî hat pêşberî min û sekinî. Di her destekî wê de seriyekî zarokên wê, ew jî spî lê spiyekî saya. Û bang li min kir dayikê. Deng dengê dilê wê bû. Min nebihîst dengê dilê dayikê, lê dilê min bihîst. Dilê min got, Ji bo çi ez bi hêviya şikestî berê xwe didim gorê? Dilê min bersiv da xwe. Hêvî tune be, çêdibe şîn, dibe li ser dilê xembar. Hêvî şikestî be, dicebire li ser dilê birîndar. Hêvî heliya be, dibeste li ser dilê evîndar. Hêvî xeyidî be, diriste li ser dilê ristevan.